Çend teyr li hev civiyan, şêwra xwe kirin gotin: Em ji xwe re herin nêçîra mirîşkan, goştê wan xweş e. Gilî gihîşte mîrê teyran. Mîr gazî wan teyra kir dîwana xwe, nêta wan hesiya û ji wan pirsî. Ez zanim hûn teyr in, efat in, xurt in. Lê dixwazim ji we re pirsekê safî kim. Hûn dîk û mirîşkan rind nas dikin, qeweta wan dizanin? Dema hûn herine şerê wan, hûn ê li wan bikaribin? Teyre got. Wele em hej qewetê wan nînin. Ez jî goştê mirîşka pir hez dikim. Mîr gilê xwe dom kir. Min dûr ve ev dîtine. Dîkên wan bilind û kubar in. Hewesa meriv bejn û bala wan re tê. Cilê leşkeriyê li wan e. Tê bêjî tim li seba şêr hazir in. Şerê di navbera wan de Xwedê dûrê pêsîre meke. Deme li hev dixin dinya diheje. Çend dîkê wan ku pişta xwe bikitine pişta hev wê leşkerekî herî giran alt dikin. Lê em çawa bikin mîrê mezin? Em dixwazin goştê mirîşka bixwin. Tu çi şêwirê didî me? Em ê çend teyran çawa qasitê xwe bişînin nav mirîşkan. Serîkî li wan xwin, wan re biaxivin, qewat û tifaqa wan pê biesin, ji min re cabakî bînin. Baş e ez ê şêwirê bidim ewe. Gava me dît ew e xurt in, ji me tifaqtir in, em wan nikarin goştê wan ji bîra xwe derxin. Em ê nakevine xucetê. Lê eger qels bin, bê tifaq bin, îcar destê min bi we re, bavêjine li ser wan. Mîr çend a qasidê aqil şandine êla mirîşkan, cem serokê wan. Qasid çûn bala xwe danê. Lê her dîkekî çend mirîşk li dor xwe civandine. Li nav wan de qura qura tên diçin û pesnê xwe didin. Qasida ji dûr ve silav dan wan. Bû qiba qiba dîkan. Baskê xwe bilind kirin, serê neden hev û her yekî hindava xwe de silava wan vegirt. Mezinê qasida ji wan pirsî. Serokê we kê ye? Em dixwazin bi wî re rûnên, biaxivin, mijûl bin, silava mîrê xwe bidine wî. Dîsa dîkan rê neden hev. Her yekî got, Ez im, ez im. Mîrê we kê ye? Padşê we kê ye? Her yekî dîsa got, Ez im. Serleşkerê we kê ye? Bi hev re gotin, Ez im, ez im. Qasidê teyre tiştekî wan serwext nebûn. Vegeriyane dîwana mîrê xwe û çû dîtibûn jê re gilî kirin. Mîr keniye û teyre re got, A niha şêvra min e. Bavêjine li ser wan. Ev li wan nikarin. Ciyê ku gişk li vir serok in. Wisa ne serokekî wan, şêwirdarekî wan, tifaqa wan tune. Eva bê serî ne. Teyre avête li ser êla mirîşkan, kok li wan anîn. Heta niha jî êla mirîşkan li dest teyra de zare zar e. Dikin nekin nikarin xwe ji vê zilmê xilas kin. Ji bo vê heta îro jî tifaqa mirîşka tune. Tîkên wan ji hev re mîna şêra bê tirs û xof şer dikin. Lê ne ku hev biqelînin. Lê dema teyr tên.